Roj baş xwendekarên hêja hûn çawa ne? Hûn baş in? Hêviyê me hûn demê xweş derbas dikin. Waneya me îro li ser rejîma Be'sê li Başûrê Kurdistanê. Destpêkê em bêjin Be'sîtî wekî pênase Be'sîtî çi ye? Be'sîtî çi ye? Be'sîtî ji xwe me got netewperestî ye yanî unsuriyetek e, qewmiyetek e. Temam. Netewa xwe di ser her netewên dibîne. Dixwaze li Rojhilata Navîn armanca wê ku li Rojhilata Navîn dewleteke yekbûyî ya ereban ava bike. Me got Be'sitî netewperestiyê ye, netewa xwe li ser netewên din re dibîne. Armanca wê pergala Be'sitî li Rojhilata Navîn yanî Şerq el Ewsat Dewleteke yekbûnê ya ereban ava bike. Ji bo holêrakirina kurdan gelek rêbaz û fişar bi kar anîne. Fişar yanî zordarî. Behsî bi qasî ku ser desthilatdariya xwe mane jî lê li ser rêbazê fişar, zordarî, tundekirin û komkujî xwe ragirtine. Li ser gelê Kurd û Şîiyan jî ev heman rêbaz bi kar anîne. Partiya Basî ya Iraqê bi serokatiya Seddam Husên çi çi bi serê Kurdan anîne. Mirovê Kurd dixistin bin ax dixistin bin erdê û ax serdat kirin. Me got Partiya Basî ya Iraqê di bin serokatiya Seddam Husên de Gelek jiyan û êş bi serê Kurdan anîne. Ya yekê me got mirovê Kurd bi saxî bin ax kirin û gelek enfal pêk anîn, mîna komkujiya Helebçeyê. Em dizanin komkujiya Helebçeyê zêdetirî 5000 mirov hatin kuştin ya kîmyawî. Her wiha bi hezaran Kurd bi darvekirinê re û bi deh hezaran Kurd jî di zindana de hatin rizandin. Gelek gund û navçe hatin wêrankirin. Gelek gund û navçe hatin wêrakirin. Ev ramyariya ku li ser Kurdan dimeşandin heman ramyariyê li ser Şîa jî didan meşandin. Komkujiya Enfalan Komkujiyên Enfalan Komkujiyên Enfalan li ser sê pêvajoyan hatiye belavkirin, pêvajoya yekem, duyem û siyem. Ji xwe Enfal Enfal ji ku hatiye? Peyva Enfal ji ku hatiye? Peyva Enfal ji sûretê Quranê hatiye girtin, wateya wê yanî xenîmeta şer. Xenîmeta şer çi ye? Welatekî, ez êrîşê welatekî bikim, ez wê welatê bitêxim min destê xwe de jin, zarok, xwarin, çek, sîlah hemû ez bikim xenîmeta vê enfalê. Êdî dewleta Iraqê di nava vê di nava vî navî de li ser gelê Kurd komkujî pêk anî. Pêngava yekemîn Pêngava yekemîn destpêkê li ser herêma Germiyanê çêbûye. Komkujiyek mezin pêk hatiye. Ev herêma Gemiyanê li bajarê mîna Kelar, Kifrî û Kerkûk û gelek cihên din komkujî hatin berdewamkirin. Piştî wê pêngava duyemîn komkujiya a Helebçeyê. Komkujiya Helebçeyê Ji xwe em dizanin komkujiya Helebçeyê hat çêkirin, gelek mirov hatin lê kuştin û li herêma Soranê ya ku herêmek çiyayî ye li wir de jî girtin û kuştin û sorgûnkirin berdewam kirin. Sorgûnkirin çi yanî nefîkirin. Kurdên ku hatin girtin hatin nefîkirin. Yanî nefî çawa ye tu agahî ser wî nehat zanîn. Ev komkujî kengî pêk hat? Piştî agirbesta di navbera Iraqê û Îranê de Be'sîtî, rejîma Be'sîtî ya Iraqê gefê xwe li ser Herêma Kurdistanê zêdetir dikir. Pêngava herî dawî ya ji vê komkujiyê re herêma Zaxo ye. Li herêma Behdînanê pengeva herî dawî ya ku komkujiya Enfalê dimeşand herêma Zaxo, Derkar û Kanî Masî û herêma Zapê komkujî pêk anî. Bi ser gelê Kurd komkujî pêk anî. Ji xwe em zanin hovîtiya a herî komkujiya herî. Ku ya herî hov çêbûye komkujiya a Helebçeyê. Me got di vê komkujiyê de çekên kîmyawî hat bikaranîn. Yê ku çekê kîmyawî bikaranîn navê Hesen Elî Hesen El Mecîd e. Navî ana navê dibêje Elî El Kîmawî li ser gelê Kurd, Kurdên Helebçeyê çek kîmyawî bi ser bombebaran kirin, nêzî 5000 mirov hatin kuştin. Di komkujiyê Enfala de yê ku bi giştî, bi encama giştî zêdetirî 885,000 Kurdistanî bi sedema va komkujiyan bi rengekî hovane hatine kuştin û bi dehezaran jî ji ber komkujiyê reviyane. Xwe ku dike cihkirin li Bakur û Rojhilatê Kurdistanê xwe bi cih kirin. Ji ber komkujiyê reviyan. 14 Nîsanê sala 1988 de ev bûyer qewimiye. Her sal gelê Kurd vê bûyerê bi bîr tînin. Hikûmeta herêmî û lêgerînên çareseriya dewletê. Piştî va bûyeran Amerîkayê destwerdanê dike li ser dewleta Iraqê. Dema ku Amerîkayê hêzê Iraqê ji Kuweytê derdixîne, di vir de şer li Iraqê jî çêdibe. Şer li Iraqê jî çê dibe. Di vir de gelê Kurd derfetekê ji xwe dibin ji bo azadiya xwe dest bi serhildanan dikin. Û hêzê Seddam jî ji Kurdistanê derdixînin. Piştre pêşmergeyên ku pêşmergeyên PDK yanî Partiya Demokratîk a Kurdistanê û YNK Yekîtiya Nîştimanî Kurdistanê ku li Îranê bûn vedigerin Başûrê Kurdistanê. Ma got çawa? Li Îranê bûn vedigerin Başûrê Kurdistanê. Bi hatina va pêşmergeyan du hikûmet li Herêma Kurdistanê çêbû. Yek jê hikûmeta Silêmaniyê a duyem hikûmeta a Hewlêrê. Em wa çilo ji hev cuda bikin, hikûmeta Silêmaniyê YNK'yê û hikûmeta a Hewlêrê PDK'yê. Temam. Di sala 1992 de di vir de bi xwesteka Tirkiyeyê û Amerîkayê ku êrîşî Partiya Karkerê Kurdistan bikin. Di vir de li hev dikin li dijî pkk şer dikin. Piştre serweriya xwe dixwazin bigirin dest bi hev re li dijî hevdu şer dikin. Me got destpêkê bi xwesteka Tirkiye û Amerîkayê li dijî pkk derkeve li gel şerê Tirkan. Piştî wê ji bo serweriya xwe, ji bo berjewendiya xwe, serweriya xwe, desthilatdariya xwe li dijî hevdu şer dikin. Di van şeran de bi hezaran Kurd jiyana xwe ji dest dida. Ji xwe di dîroka Kurdî de cara yekem Dewletên ji derve dest avêtin ser birêvebirina Kurdan. Dixwestin gel û birêvebirinê wî gelî bi nêzîketiyên erzan û sivik bigirin destê xwe. Yê ku pêşengtiya Kurdan kiribûn PDK'yê û YNK'yê jî ev her du partî li dijî tevgera gelê Kurd jî derdiketin. Heya niha jî ev lîstikên dijminê me berdewam dikin. Piştî wê biryara damezrandina Hikûmeta Federal a Herêmî hat kirin. Ev biryar li paytexta Îrlanda Dublînê hat darxistin. Li ser vê biryarê wekî dewleta xwesteka Amerîka, dewleta Ewropayî û bi tevlêbûna hêzên Başûrê Kurdistanê pêk hat. Ji xwe divê cara yekem, biryara yekem ku derxistine li dijî Partiya Karkerê Kurdistanê çêbûye. Ev êrişê ku li ser Partiya Karkerê Kurdistanê çêbûye 45 rojan berdewam kiriye. Piştî wê ev hêzên Başûrê Kurdistanê li pêşiya Tirkan li gel Tirkan şerê Partiya Karkerê Kurdistanê dikirin. Piştî vê dîrokê pê de li Başûrê Kurdistanê gav bi gav ber bi avakirina dewletbûnê ve diçe. Herî dawî di sala 2003 de ku dema Hilfê NATO rejîma Be'sî ya li Iraqê diroxîne zemîneke ji dewletekê çêdike û gavek û gav bi gav hatin avêtin. Em bi vî awayî em gihaştin dawiya waneya xwe, niha pirsên nirxandinê. Basîtî xwe dispêre çi hişmendiyê? Yanî kijan ramanî, kijan hişmendî? Basîtî me got xwe dispêre hişmendiya netewperestiyê, yanî a unsuriyetê. Tamam. Me got unsuriyetê, unsuriyeta xwe li ser hemû netewên din dibîne. Pirsa duyemîn, komkujiya bi navê Enfalê bi çi awayî hat rewakirin yanî hatî şirovekirin? Bi awayê xenîmeta şer. Me got xenîmeta şer çi ye? Ez ê cihekî şerê cihekî bikim çi xenîmete ku hebin ez ê ji xwe re bînim. Ev xenîmeta şer wilo ye. Çima şer di navbera hêzên kurdî de, hêzên kurdî yên Başûrê Kurdistanê de rû da? Ji ber ku li serweriya xwe digeriya. Ji ber ku li serweriya xwe digeriya. Heta waneyek din de bibînin di xêr û xweşî de. Dem baş.